Dem baş temaşevanên hêja. Em îro bi boneya erdhêja şeşê Sibatê ya li Bakur û Rojavayê Kurdistanê pêk hat li pêşberî we ne. Em ê di vê bernameya xwe de behsa erdhêjên ku di dîrokê de li Kurdistanê çêbûne û tesîra wan bikin. Erdhêja Erdîşa Wanê di deyê Îlona sala 1941 an bi pîleya tundiyê 5.9 pêk hatiye û 194 kes mirine. Di erdhêjê de 36 gund bi tevahî hilweşiyane. Erdhêja Kanîreşa Çewlikê di hevdeh Tîrmeha sala 1949 de bi pîleya tundiyê 6.8 pêk hatiye. Di erdhêjê de 450 kes mirine û 3500 avahî hilweşiyane. Erdhêja Sinê ya Rojhilatê Kurdistanê di 13 Kanûna sala 1957 de bi dijwariya 7.1 pêk hatiye. Di vê erdhêjê de 1130 kesî jiyana xwe ji dest dane. Erdhêja Gumguma Mûşê di 19 Tîrmehê sala 1966 de bi dijwariya 6.9 pêk hatiye. Di erdhêjê de 2394 kesan jiyana xwe ji dest dane û 1489 kes birîndar bûne. 5604 avahiyan bi tevahî hilweşiyane yan jî zirar dîtine. Beriya erdhêja mezin di gulana heman salê de bi pîleya 5.6 erdhêjek pêk hatiye. 14 kes mirine û 75 kes jî birîndar bûne. Dîsa di erdhêja 1946 de 839 kesan canê xwe ji dest daye. Erdheja Pilemûriyê di 26 Tîrmehê ya sala 1967 saet di 8:53 deqeyên êvarê de bi hêza 6.5 pêk hatiye. Di erdhêjê de 97 kesan jiyana xwe ji dest dane. Bi sedan kes jî birîndar bûne. 1282 avahiyan ziyan dîtine. Pilemûriyê jî wekî Erzingan, Gimgim û Wanê li ser xeta bi xeter a erdhêjê ye. Erdhêja Çewligê di 22 Gulanê ya sala 1971 de bi pîleya 6.8 erdhêj çêbûye. 878 kesan jiyana xwe ji dest dane. 700 kes birîndar bûne û 9111 avahî hilweşiyane. Erdhêjê hetanî derdora Erzinganê jî bandor kiriye. Erdheja Licê ya Amedê di şeşê meha Îlonê ya sala 1975 de bi dijwariya 6.6 pêk hatiye. Erdhêj 23 saniyeyan domiyaye. 2385 kes mirine û 8149 avahî hilweşiyane. Erdhêjê bandor li tevahiya navçeyên Amedê yên Bakur kiriye. Erdheja Licê ya sala 1975 yek ji erdhêjên herî wêrankar a li Bakurê Kurdistanê ye. Erdhêj di şeşê Îlonê sala 1975 saet di 12:20 de Licê û gundên wê rû Bi qasî 23 çirke berdewam kiriye. Li gorî çavkaniyên fermî hêza erdhêjê 6.6 rîter bûye. Hikûmeta Tirkiyê wê demê ti alîkarî nedaye mexdûran. Gel bi hêza xwe û alîkariya Kurdan birînên xwe pêçaye. Bandora erdhêjê li Erxenî, Farqîn, Hênê, Hezro û Pasûrê jî çêdibe. Li van deran jî li dora 20,000 avahî ziyanê dibînin, gelek kes jiyana xwe ji dest didin. Ziyana erdhêjê kêm be jî li Riha, Mêrdîn, Sêrt, Mûş û Xarpêtê jî çêdibe. Li ser xemsariya ne alîkariyê Kurd dewletê protesto dikin. Bi vê boneyê meşeke girseyî tê li darxistin û gelê Licê sê rojan ber bi Enqerê ve dimeşe. YKSS İtalya, Almanya, Fransa, İran neteweyên yekbûyî alîkariya diravê didin. Ev alîkariyên hatine kirin têra çêkirina bi qasî 50,000 avahî hebûye. Xaça Sor a Japonê 10,000 dolar saziya veguhestina hewayiya Îranê 500,000 riyal, Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê 25,000 dolar, fîrmaya petrolê Shell 500,000 lîra alîkariyê didin Tirkiye ku bide mexdûran. Lê ev alîkarî nayên dayîn. Bi salan şûnda dewlet li hin gundan çend xanî û bereqeyan çêdike. Gundê Tûtê ku navenda erdhêjê bû ji aliyê serokê Lîbyayê Muammer Kadafî ve tê avakirin. Erdhêja Ebexê ya Wanê di 24 Mijdara 1976 saet di 12:22 deqeyan de bi pîleya 7.5 çêbûye. Di erdhêjê de 3840 kesan jiyana xwe ji dest dane. 1500 kes birîndar bûne û 9232 avahî hilweşiyane. Di qadeke bi qasî 2000 kîlometre kareyan de 80% avahiyan hilweşiyane. Zirareke mezin gihîştiye ajalan jî. 11896 serî pez û dewar telef bûne. Bandor li bajar û navçeyên derdorê jî kiriye. Piştî erdhêja Erzinganê ya 1939an wek erdhêja herî mezin a li Kurdistanê tê zanîn. Dema erdhêj dibe li herêmê hewa di bin dereceya sifrê hevdan de bûye. Gelek kes jî li ber sermayê dimirin. Bi taybet mirovên nexweş û pitik. Dewlet di vê erdhêjê de hetanî hefteyekî ti alîkarî nabe herêmê. Gel bi hêza xwe û alîkariya Kurdan birînên xwe dipêçe. Bi hezaran gundî bi salan bê mal û bê xanî dimînin. Alîkariyên ku ji welatên der hatibûn şandin dewletê nedaye mexdûran. Bi salan şûnda li hin gundan dewletê çend xanî çêkirin. Erdhêja Erzirom û Qersê di siyê cotmeha 1983 de navenda wê navçeya Bardiza Erziromê bûye. Pileya wê 6.9 e. 1155 kes jiyana xwe ji dest dane. 537 kes birîndar bûne, 3241 avayî hilweşiyane û zêdetirî 30,000 pez û dewar telef bûne. Erdhêja Erzinganê di 13 Adarê sala 1992 de bi dijwariya 6.8 pêk hatiye. 653 kesan jiyana xwe ji dest dane. 8057 avahî hilweşiyane. Navenda vê erdhêjê nêzîkî navenda erdhêja sala 1939 e. Ji ber pêşketin û belavbûna navgînên ragihandinê civak zêdetir ji vê karesatê haydar bû. Belkî jî cara yekê bû ku her kesî li mala xwe bi riya televîzyonan li dîmenên erdhêjê temaşe dikir. Ji ber wê jî bandora vê erdhêjê ya li ser civakê zêdetir bû. Gotina mala min ê Erzingan piştî vê erdhêjê di nav gel de belav bûye. Piştî vê erdhêjê mînakeke sosret a nezanî û bêhişiyê derket holê û wê demê bû mijara medyayê. Navenda Erzinganê li ser şikesteka erdhêjê ye. Piştî erdhêjê Meclîsa Şarederiyê kom dibe da ku bergiriyên ji bo erdhêjê nîqaş bike. Yek ji biryarên civînê jî ev bû. Bi biryara meclîsê xeta erdhêjê ji bo derveyî bajêr hatiye veguhestin. Lê ev rewş wek pêkenok ji bo gelek bajaran tê gotin. Erdhêja Çewligê di yekê Gulanê ya sala 2030 de bi pîleya 6.4 çêbûye. Di erdhêjê de 176 kes mirine û bi sedan birîndar çêbûne. Di erdhêjê de 625 avahî hilweşiyane. Erdhêja Pilemûriyê ya Dêrsimê di 27 Çileya sala 2030 saet di 7:26 de bi hêza 6.1 çêbûye. Mirî kêm bûne lê ziyaneke zêde çêbûye. Erdheja Bazîdê di duduyê Tîrmehê sala 2004 saet di yek û nîvê şevê de rûdaye. Hêza wê 5.2 rîter bûye. Navenda erdhêjê gundê Dûmo û Arzebê ye. Li gundê Çalxana Zetoyê û gelek gundan jî ziyan çêdibe. Di erdhêjê de 17 kesan jiyana xwe ji dest dane û 32 kes birîndar bûne. Hezar avahiyan ziyan dîtine. Erdhêj li parêzgehên Kurdistanê yên din jî hatiye hîskirin. Erdhêja Depê ya Xarpêtê di heştê Adarê ya sala 2010 de bi dijwariya 6.1 ku navenda wê gundê Oxçiyan bû pêk hatiye. Di erdhêjê de 41 kesî jiyana xwe ji dest dane û 34 kes birîndar bûne. Hunermend Rohat ji bo bîranîna vê erdhêjê straneke bi navê erdhêj çêkiriye. Erdhêja Wanê di 23 Cotmeha 2011 de bi pîleya 7.2 pêk hatiye. Lerza erdê 25 saniyeyan domiyaye. 601 kes mirine, 4152 kes birîndar bûne û 2262 avahî bi tevayî hilweşiyane. 5739 avahî jî bi awayekî ku mirov nikaribin tê de rûnin zirar dîtine. Erdhêj li piraniya bajarên Bakur hatiye hîskirin. Bi heman awayî li Rojhilat û Başûr jî hatiye hîskirin. Di sala 2012 14 Hezîranê de li gor pîvana Rîchterê bi hêza 5.5 li navçeya Silopyaya Şirnexê erdhêjekî çêbû. Navenda wê jî gundê Eywanê bû. Di 15 Hezîranê ya sala 2012 saet di 04 û 06 de li gorî pîvana Rîchterê bi hêza 4.2 li gundê Ofsê li ser navçeya Xîzana Bilîsê erdhêj çêbûye. Erdhêja Kirmanşahê di 12 Mijdarê ya sala 2017 bi pîleya tundiyê 7.3 çêbûye. 620 kesan jiyana xwe ji dest dane. Tê gotin ku di van 400 salên dawîn de bi vê mezinahiyê li wê herêmê erdhêj pêk nehatiye. Erdhêja Xûxa Xarpêtê di 24 Çileya 2020 de ku navenda wê gundê Ayvos bû bi pîleya tundiyê 6.7 pêk hatiye. Lerz 22 saniyeyan domiyaye. Di erdhêjê de 41 kes jiyana xwe ji dest dane. 1103 kes birîndar bûne, 76 avahî bi tevahî hilweşiyane, 645 avahiyên bi awayekî ku mirov nikaribin tê de rûnin zirarê dîtine. Erdhêj li tevahiya Bakurê Kurdistanê hatiye hîskirin. Erdhêja Gurgum û Dîlokê yan jî erdhêja Bakur û Rojavayê Kurdistanê du erdhêjên wêrankirin ku bi mezinahiyên 7.8 û 7.7 di şeşê Sibatê ya sala 2023 an de bi saetên Bakurê Kurdistanê saet di çar û hevdê sibê û 13 û 26 ên nav rojê de li Bakur û Rojavayê Kurdistanê pêk hatiye. Li deverên Tirkiyeyê erdhêj li bajarê Edenê û li Sûriyê jî li bajarên wekî Heleb û Lazqiyê erdhêj pêk hatiye. Navenda erdhêja yekem li navçeya Bazarcixa bi ser parêzgeha Gurgumê ve ye, navenda erdhêja duyem jî ku piştî nê saetan pêk hat, dîsa li navçeya heman parêzgehê, navçeya Albistanê ya bi ser parêzgeha Gurgumê ve ye. Erdhej li bajarên weke Gurgum, Dîlok, Semsûr, Xetay, Amed, Meletî, Kilîs, Riha, Edene, Kinikan, Xarpêt û Efrînê pêk hatiye. Bi taybet Xetay navend navçeyên Avasîn û Quredêr ên Dîlokê, Mereş navend, navçeyên wê Mama Şîrfiroş, Bazarcix, Albistan û Nûrheq, Semsûr navend, navçeyên wê Sergolan, Tût, Meletî navend, navçeyên wê Çarmîx û Wêranşar ciyên herî zirarê dîtine. Di heman demê de gund û gundikên li ser van bajar û navçeyan jî heman zirarê dîtine. Piştî erdhêja Erzinganê ya di sala 1939 an vir ve erdhêja herî tesîdar a li Bakurê Kurdistanê ye. Erdheja Bazarcixê piştî erdhêja Anatolyaya Bakur a sala 1668 an erdhêja duyem a herî bihêz e ku li Bakurê Kurdistanê pêk hatiye. Ji ber erdhêjê li Bakurê Kurdistanê û bajarên din ên Tirkiyeyê herî kêm 114,991 kes birîndar bûne û herî kêm 46,104 kes jiyana xwe ji dest dane. Li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê herî kêm 7000 kes birîndar bûne û 6680 kes jiyana xwe ji dest dane. Li deverên bilind ên erdhêjê bi taybet li Meletî û li navçeyên Meletiyê barîna berfê û bahoza zivistanê li hinek deveran xebatên rizgarkirinê asteng kir. Berf barî ser wêraniyan û germahî daket. Ji ber sermaya seqemê ya li herêmê kesên ku sax mane bi taybetî kesên ku di bin xirabeyan de mane di bin xetereya hîpotermiyê de ne. Li Bakurê Kurdistanê herî kêm 40,000 avahî hilweşiyan û gelek avahiyên dîrokî yên ku di nav wan de Keleha Dîlokê, Mizgefta Şîrvan, Mizgefta Nû ya Meletiyê û Dêra Katolîk a Latînî ya Êskenderûnê jî di nav de ne zirareke mezin dîtine û bi qismî hilweşiyane. Di çarçoveya lêkolînên ku hatin kirin de hatiye diyarkirin ku li Bakurê Kurdistanê û li deverên din ên Tirkiyeyê hewcedarî hilweşandina acele ya 33,143 avahiyan heye ku di erdhêjê de zirareke mezin dîtine û hatine hilweşandin. Li qadeke hezar kîlometre çargoşeyî de 13 milyon nîv kes ji ber erdhêjê bi bandor bûn. Ji not û neh welatan daxuyaniya alîkariyê hate ragihandin û ji 72 welatan 10,336 personelên lêgerîn û xilaskirinê sewqî herêma erdhêjê bûn. Piştî erdhêjê di roja şeşê Sibatê ya sala 2023 an de yekem ragihandina alîkariyê ji aliyê Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Joe Biden ve hate ragihandin. Bi dehan welatên materyalên alîkariyê yekem, alav û tîmên bijîşkî şandin herêma erdhêjê. Yekem tîmên alîkariyê ku gihîştin herêma erdhêjê tîmên tenduristiyê yên herêma Kurdistanê bûn. Hate diyarkirin ku Rêveberiya Xweser a Rojava piştî erdhêjê di heştê Sibatê de 30 tankêrên sotemeniyê û 20 kamyonên alîkariyên mirovî amade kirine. Çavkaniyên medyayî yên girêdayî Rêveberiya Xweser diyar kirin ku hewl hat dayîn ku alîkariyan bigihînin mexdûrên erdhêjê li devera Efrînê ku gelek avahî hilweşiyane, li gel hemî hewlên şandên navneteweyî ku navbeynkarê kirine Tirkiyeyê rê nedaye ku alîkarî mirovî derbasî herêma Efrînê bibe. Hate ragihandin ku Rêveberiya Xweser piştî neh rojan karwana alîkariyê ya ku li deriyê Um Cilûda Minbîcê sekinandî bû, paşve vekişand. Li gor daneyên lêkolîna jeolojîk ya Dewletên Yekbûyî erdhêj bi mezanahiya 7.8 pêk hatiye û tevî Bakur, Başûr û Rojavayê Kurdistanê li Sûrî, Qibrîs, Yewnanistan, Urdin, Lubnan, Keynayiya Yekbûyî, Gurcistan, Iraq, Ermenistan û Tirkiye erd hejiyaye. Enstîtuya Lêkolînên Jeolojîk a Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê erdhêjê bi mezinahiya 7.8 pîvaye. Navenda erdhêjê navçeya Bazarcixa Gurgumê bû. Erdhêj wekî mekanîzmayek fokal a ku bi şikestinên şemitokê yên hûrik re têkildar e. Piştî erdhêjê bi mezinahiya 6.7 erdhêjek din jî pêk hat. Enstîtuya Lêkolînên Jeolojîk a Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê pîvana şikestinê 190 kîlometre dirêj û 25 kîlometre fire texmîn kir. Erdhêj piştî erdhêja Erzinganê ya sala 1939 de erdhêja herî bihêz a li Bakurê Kurdistanê pêk hatiye. Belê temaşevanên hêja, mijara me ya îro erdhêj bû. Em ê hewl bidin hefteya bê dîsa li pêşberî we bin. Hetanî wê demê hayî ji xwe bin. Silav û rêz.